Silav rojbaş şevan navçen û çi hene ji were amadekirinê dixwazim pêşkêş bikim bi destûra we em hema dest pê bikin. Em pêşî biçin Kobanî. Li Kobaniyê dorpêç hêjî didome birîndar nexweş li wê derê de rewşekî pir xirab dane. Derman hema bêje nemaye ji ber vê dorpêçê. Ji Qamiş wê meriv nikare biçe here were. Reveberiya xweser nikare biçe here were. Berdevka ofîsa PYD xwe îfade dike li ser vê mijarê. Leyla Ehmed li ser rewşa mirovî ya Kobanî axivî diyar kir ku Kobanî bûye wekî zîndanekî. Xeterî heye, metirsî heye li ser jiyana nexweşan. Leyla Ehmed beşdarê bültena Rûdawê bû ji Hîwa Cemal re axivî. Me jî ji wê derê girtiye. Dibêje di wê derê de Kobanî niha bûye wekî zîndanekî. Tu alîkarî nayê. Av tune, elektrîk tune, înternet tune, şîr tune, derman tune. Bala we bikişînim ser wê yekê ku kamyonê ku ji Amedê hatin bi xasî 25 tije malzeme pêdiviya însanî dewleta Tirkiye rê neda bikeve Kobanî vegeriyan. Ew hemî malzemê tê de jî muheqqiq xirab bûne. Cîranê me ye, dewleta me ye, erê dewleta me ye. Dewleta we ye, ne amine ew ye. Wekî din çi dibêje Kobanî ji çar aliyan ve hatiye dorpêşkirin. Jiyan tê de gihîştiye asteyekî gelekî xirab. Niha xizmetguzarî ji sedî sed rawestiye ye. Leyla amaje pê wekî yani balkişan ser wê yekê piştî wan rêkeftinan xelkê hêvî kir ku rewş wê asayî bibe lêbelê tam berovajî derketiye. Yani aniha hêzên Şamê xwedî li wê peymanê jî dernakevin. Mesela ji gundên derdora Kobanî venekşiyane hêzên xwe eskirî venekşandine. Hê jî li wê derê di nava gundê Kurdan de ne gef û tehdît li ser xelkê herêmê didome bajar ji çar aliyan ve hatiye dorpêşkirin. Gelek kes dixwazin vegirin gundê xwe mesela. Lê ji ber metirsî ji ber dorpêçê însan nikarin biçin. û tirs jî heye. Tirsa kuştinê jî heye. Yani ev çawa peyman e ku di encama wê de waliyê hesekê tê tayinkirin diçe Şamê tê lêbelê Kobanî di dorpêçê de însanê me wê de nikarin qurtek av vexwin. Nakokî heye ne? Erê nakokî heye. Yani pêdiviyên herî serekê yên jiyanê li bajêr peyda nabin. Xizmetguzarî bi temamî rawestiye ye. Heta şîrê zarokan jî tune ye. Zarok bi çi xwe xwedî dikin ya? Yani heta ku meriv rêya Qamişlo û Kobanî veneke meriv nikare. Meriv nikare bêje rewş asayî bîye, rewş normal bîye. Ne rast e. Divê meriv hinekî li gorî rastiyê tevbigere. Kobanî divê yani ji Kobanî weşan disekine. Tamam weşan eger bisekine ez bi vîya wê dikim. Tamam gelek spas ji bo şiyariya we. Hevan ê min ji ber ku min pê diranî çima wisa ye biborin tamam. Niha wextê ku weşan disekine sebebî ew e ku pişt min yani pişt min quveta wê dîmenê pişt min ji ber ku pir zêde ye kompîtera min nikare wî rake. Yan jî înterneta min nikare yan jî war dikim YouTube'a min nikare rake. Ji ez gerek dîmenekî wisa bixim kelekê hinek hêsan dibe. Mesela aniha ez zanim nace bide. Nasekine. Baş e. Gelek spas dikim vîya wê min şiyar bikin. Niha wekî din dibistan vala bûne mesela. Dibistan sekinîne ya. Xwendin rawestiye ye. Li cî ku xwendin lê rawest e rewşekî awerte heye. Li wê derê jiyan bi rêva naçe. Li wê derê aramî tune ye. Derman li ber xilasbûnê ye. Doktor hema bêje tune ne. Pirsî nordarin. Nexweşên ku pêdiviya wan bi çareseriya bi lez heye mesela nikarin derkevin derveyê bajêr. Jiyana wan di xeteriyê de ye. Em çawa bikin? Berdevka PYD behsa wê yekê kir ku hewl hatiye dayîn korîdorekê mirovî were vekirin lê encam tune. Zehmetî gelek in. Milletê Kobanî biryar daye bajêr vala neke. Xelkê me dibêje yan jiyaneke bi rûmet yan mirineke bi rûmet. Em ê her li nava Kobaniyê bin, em ê axa xwe neterîkînin. Niha li ser vê hevalekê me ji Kobanî
وکی ویسی بیش مرا شانده دیمن جی شانده لی نکارم دیمن پار بکن بوارا لی کام بنیرن دنگ چید بیجه دم باش گریدای باجار کوبانی و هری ماوی هری داوی ام کارم به یکی بیجن دراوش هایی در خود دور پیچ بردوامه لعالی دن برزگری کن آف و کهره بیجی جخوا حتان ها نهاتن اشاره سر کرن تبی کو پر جاران حول دان به طیبت برزگری کن کهره بی چاره سر بکن لگر آگاهی آن دبیجن کابلوین کو کهره بی داده باجار لعرضی کاتنا پیوسته کابل ورن چاره سر کردن جوی کهربا با حرمی با آوای که سیستماتیک جاره کردن ورا بردان نانی دن آوا حرمی جخال روز دستی که در پرسگیری بود تری کو شارداری باجار کوبانی بر رول میسیون خرابو چند بیرین کو دنوا باجر دنه جوان بیران آف خاطن دپو کرن و با آوای که سیستماتیک لسر حرمی هات براف کرن لی دروش هایده افنت هیر کرده جو بیگلی حرمی لانی دن کجبریه که زیده بر دو باجار کوبانی بچی بویه به طیبت گندوار روشلات باجار کوبانی و باشور کوبانی و به طیبت روشلات باجار کوبانی هم دکارم بیجن چند گندین کردان کتبون دستی چهته امسر حکمت دمکه شامی دبیا بو اشتی آگر بستا حاتی راگاندن چهته گندواران وکشیا بون لی دروش هایده چهته دوان گندواران دنه و گل حرمی جی با آوه که زیده گجبری باجار کوبانه بونه و دناوا کسو کارن کو تینه ناس کرن کسو کارن خدا خاطنه بجی کرن جلو را براستی جبه که بخوره شرط مرج جیان لحریم کوبانه زحمت کریه داویجی گریدای رایش ای باجار کوبانه امکارم به یکی بیشن دم باش روش به وی شکلیه مامۆستeyên no hevan no Rêzdar Mesûd Barzanî çi dibêje serkeftina herî mezin ji bo me ew e yeketiya Kurdan ava bû. Yani tişta destê me de maye ew e tiştek baş e fikrekî maqbûl e. Mesûd Barzanî behsa metirsiyên dawiyê li ser Rojavayê Kurdistanê kir got nabe ku em li şer bifikirin lê em zora zordaran jî qebûl nakin. Rêzdar Mesûd Barzanî her wiha got serkeftina herî mezin ji bo me Kurdan yekrêziya Kurdan e, yeketiya Kurdan e. Îro li Hewlêrê Kongreya Yanzdemên ya Tenduristiya Mezopotamya hebû dest pê kir. Hem Mesûd Barzanî bi xwe tevlî bû hem jî derdora heysid doktor bi sporên navnetewî û netewî hatin tevlî bûn. Li wê derê amade bûn. Barzanî di merasima vekirinê de axaftinekî pêşkêş kir. Balkişand ser giringiya zanistê, îlim, hêz û quweta mirovê Kurd geşedanên dawî yên li Rojavayê Kurdistanê. Dibe hindik mabû li Rojavayê Kurdistanê karêsetekî mezin rû bide. Barzanî balkişand ser guhertinên siyasî û eskerî yên li Herêmê beyan kir ku şert û mercên vê carî li gorî yên sala 2004 cuda bûn. Li ser metirsiyan wiha got tirsa min pêşî ew bû ku ev şer bibe şerê Kurd û Ereban. Eger wisa bibiye ev jî bibiye karêsetekî mezin li ser Herêmê. Dibe şikur ji Xwedê re ku şer nebû şerê Kurd û Ereban herçend tiştên nexweş qewimên jî hindik mabû li Rojavayê Kurdistanê karêsetekî mezin rû bide. Yani felaketekî mezin re em rûbirû bimînin. Vê carê pêdivî bi wê yekî hebû ku agir were vemirandin. Guer nebe. Şerê nava milletan dernekeve. Rêzdar Barzanî destnîşan kir ku di demên wiha de divê mirov dûrî hestiyariyê tev bigere. Kurdan tu caran şer nexwestiye. Şerê Kurdan her dem li dijî zordestan biye, ne li dijî millet û gelan biye. Dibe nabe ku em li ser şer bifikirin. Em şer ji xwe re bikin hedef. Lê em zora zordaran jî qebûl nakin. Me çi ji destê me hatiye heta niha me kiriye wekî çawa me sala 2004 de pêşmerge şandin Kobanî. û li wê derê me Kobanî ji destê Daişê rizgar kirin dibe ya niha jî çi ji destê me were em ji xwe dikin. Spasiyên xwe pêşkêş kir ji ber vê meseleya yekhelwestiya neteweyî
Di beşekî din ya xaftina xwe de Mesûd Barzanî spasiya xwe pêşkêşî xelkê Başûrê Kurdistanê kir. Yê dezgeha xêrxwazî ya Barzanî û hemû rêxistin û dezgehên medyayê kir. Spasiya wan hemyan kir. Di nava çend rojên borî de ji bo komkirina alîkariyan hemî jî seferber bûne. Wekî din divê Barzanî dibêje tişta ku ji destê me hat ji bo me mümkün bû me ji bo Rojavayê Kurdistanê kir. Em bi vê helbesta xwe jî serbilindin. Serkeftina herî mezin yekrêziya Kurdan e, yeketiya Kurdan e. Ez hêvîdarim ev yeketiya ku me li ser astiya neteweyî dît bibe bingehekî ji bo rûbirûbûna hemû rûdanên di pêşa rojê de. Vaya peyamekî mühîm e hevanno, yani dibêje ew tişta ku anha me dît dibe em hêvî dikin ku sibê du sibe li kudra cîhanê, li kudra Kurdistanê tiştekî were serê Kurdan dibe ev yeketî, ev hêz û quwet hema dîrek xwe bide der. Behsa rewşa Hewlêrî û Bexdayê jî kir bi du gotina ji bîrin bîra we hevanno. Niha em hewl didin astengîn li pêşiya pêkanîna hikûmeta Herêma Kurdistanê çareser bikin. Ji bo hevalên me yên li Bexdayê jî tiştê ji destê me tê em ê bikin. Ji bo hikûmetekî ji nû ve were avakirin. Armanca me ew e em zû ji vê krîzê derbikevin. Niha pêvajoya nû heye. Pêvajoya nû ya li Tirkiye li Bakurê Kurdistanê jî dibêje me roja yekem ve piştgiriya pêvajoya ştê kiriye li Tirkiye. Dibe em amade ne yani. Em hêvî dikin ku ev pêvajo bigêje encamekî wisa xêra hemû aliyan tê de hebe. Wekî din Barzanî ji mîvana re got ez dixwazim bibêjim dil û deriyê Hewlêrê her dem her wext ji bo we doktoran, bijîşkan, ji bo çalakiyên bi vî şeklî yên ji bo tenduristiyê tim amade ye, vekîr ye. Amadebûna gelek doktoran ji çar perçeyên Kurdistanê cî hêvî û şanaziyê dibêje Barzanî. Ax û zimanê xwe, yani erdê xwe û zimanê xwe ji bîr nekin biparêzin. Ev jî şîreta wî ye ji bo zarokan, ji bo genca. Rezdar Mesûd Barzanî şîret li Kurdan kir, li amadebûna kesên ku hatine vê konferansê li wan kir. Dibe eger derfet û îmkan ji bo Kurdan were peydakirin, ew ji tu kesê din nekêmtirin. Yani Kurd jî hatîne, baqilin. Zarokê xwe hîn bikin, bidin xwendin. Di aynî demê de fêrî wan bikin. Ax çi ye, erd çi ye, ziman çi ye, çiqas bi qîmet e. Wana divê fêrî zarokê xwe bikin. Niha Tayyip Erdogan jî diaxife li ser vê mijarê, li ser mijara pêvajoyê. Bi destûra we ez fotoğrafê wî nayînim ser ekranê ji ber ku qet kêfa mijêra nayê. Naxwazim roja min xirab derbas be. Lê ji ber ku nûçeyê ez mecbûr nûçeyên derheqê wî de bibêjim. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ragihand ku entegrasyona Qesedê ya bi hikûmeta Sûriye re wê aştî aramiya Sûriye xurttir bike. Yani xuyaye ev plan û projeya entegrasyona anha li Rojavayê Kurdistanê pêk hatiye temamî plan û projeya Sûriye û dewleta Tirkiye. Projeya dewleta Tirkiye anha pêk aniye. Mêrik vekirî dibêje. Mêrik ve naşîre. Yani Erdoğan îro dema ji Misrê vedigeriya bersiv da pirsên rojnamegeran dibe çi gotiye yani balk şandiye ser wê yekê ku avakirina aramiyê li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê rast Tirkiye eleqedar dike. Yekbûna cîranên me dibe bi têgihîştina yek dewlet, yek artêş, yek Sûriye. Dibe vaya daxwaza me herî mezin bû û me jî pêk anî. Yani peybendbûna Qesedê yani girêdana Qesedê ya bi peymanan re ku êku hatine îmzêkirin ve atmosfera aştî ya li Sûriye xurtir bike, aramiya mayînde hêsantir bike. Divê tu kes di xeyala xwe re jî derbas neke ku şer gor bike. Divê kes xeyal neke ku aloziyê zêde bike. Yan jî bi demê re bilîze. Hesabê şaş heta îro hem ji Şamê hem jî ji Enqerê vegeriyane. Bêguman wê dîsa vegere. Yani eger hûn hesabekî şaş bikin, eger li ser Rojavayê Kurdistanê plan û projeyê we hebin divê van hesabê xwe dibe li cem xwe bikin ama bizanin ku ji Enqerê vedigere. Yani jî Şamê vedigere. Kontrola wana siyasî li ser Şamê heye. Ez bawer dikim Erebistana Siûdî kontrola xwe ya aborî falan bêvan li ser Sûriyê zêde kiriye. Kontrola siyasî jî nexema Siûdiyê.
ji Tirkan re hiştiye. Türk jî tenê li wê derê bekçiyê Şamê ne sırf ji bo heqê Kurdan desteser bike. Tiştekî nede Kurdan. Yani ana mesela hefteyekê peyman imze biye û her tişt xilas biye û normal çûna hatina Şamê jî dest pê kiriye, entegrasyon jî dest pê kiriye ama dorpêça li ser Kobanî didome. Girêdayê Helebê ew jî. Yani hesabê şaş heta îro hem ji Şamê hem ji Enqerê vegeriyane bêguman ew ê dîsa vegere dibêje Tayyip Erdogan. Wekî din bê ku em bibêjin Kurd e, Ereb e û Tirkmen e ya jî Nisêrî em her kesî hez dikin. Gelê Sûriye dost û birayê me ye tevahî. Yani ferqî naxina bira milletan temamen. Erdogan her wiha li ser pêvajoya li Tirkiye jî got komîsyon li parlamentoyê li ber temamkirina rapora xwe ya hevpar e. Hêviya wan ew e li hevkirinekî çêbibe, li bû tevgerekî bide pêvajoyê. Mora xwe li raporê bixe. Yani dibe eleqam pir raporê tune komîsyon rapora xwe hazir dike û pêşniyazê xwe pêşkêşî parlamentoyê dike. Dawiyê de Erdogan ya bêje ê ya bêje na. Tuncer Bakirhan hinek daxife em cî bidin axaftina wî jî hevandin. Ka ew çi dibêje? Belkî tiştê mühim dibêje. Belkî tiştên balkêş dibêje. Ji ber vê em fotoğrafı jî binîse ekranê çünkü camêre. Camêre lê di nava gotinî wî de derbas dibe dibe dawa Kurdan ku zimanê Kurdî bibe fermî tune ye. Ez bawer dikim ne rast e. Dawa Kurdan ku zimanê Kurda bibe fermî heye. Dawa Kurdan ku ji Tirkiye cuda bibin jî heye. Dawa Kurdan ku zimanê xwe bikin zimanê fermî ê Tirkiye yan jî bikin ê Kurdistanê heye. Mesela divê dawa Kurdan xweseriyê tune heye. Yani mesela ez dixwazim, ez jî Kurdim. Mesela ez xweserî dixwazim. Mesela serxwebûnê dixwazim. Dixwazim mafê min e. Mesela kî divê dünyayê de dikare ji min re bêje mafê Kurdan ê serxwebûnê tune ye. Mesela. Kî dikare bêje? Kes nikare bêje. Tu kesek nikare bêje. Şert û şûrtê me îro ji bo avakirina Kurdistanê serbixwe tune lê heqê me heye. Heqê xwe divê em biparêzin. Yani em heqê xwe mîna tiştekî kirêt, tiştekî pîs ve nîşan nedin ya. Heqê me ya arkadaş ya. Heqê me xwezayî ye. Ji ber vê ana Tuncer Bakirhan çi dibêje ez hinekî cî bidim gotina wî. Lê pêşî em fotoğrafî binêrin. Ez nizam çi gotiye. Min hîn nexwendiye. Belkî tiştê xweş dibêje. Tiştekî ne li gor xeta netewî be ez hema müdaxale dikim, ez hema ji we re dibêjim. Ême pîvanê me xeta netewî ye. Mesela tu kesekî nikare fermîkirina zimanê Kurdî li me qedexe bike. Tu kes nikare bêje dawa Kurdan û perwerdeyiya Kurdî tune ye. Her kes mecbûr e bêje heqê Kurdan heye. Dewletekî ava bike. Heqê Kurdan heye dewletekî ava bike. Li vê gavê şert û merc ne guncawin. Ew ê dikare bêje sirf. Hevserokê giştî Dem Partiyê Tuncer Bakirhan di derbarê pêvajoya çareseriyê di derbarê daxuyaniyên serokê MHP Dewlet Bahçelî de axaftinekî kiriye. Mesela divê axaftinên Dewlet Bahçelî ezber şikênin. Yani hemî ezberên me ê ku me zanî û hemiyan şikênandiye. Êdî berpirsyarî li ser milê desthilatê ye. Yani Tayyip Erdogan. Dibe ew jî li gorî Dewlet Bahçelî tevbigerin. İja axaftina Dewlet Bahçelî tê bîra we ewa ezberşikên li gorî Tuncer Bakirhan. Ji bo min ne ezberşikênin. Tuncer Bakirhan dibêje muxatabê ku Abdullah Öcalan çil salin lê digeriya û nedîdît îro hatiye avakirin. Ev muxatab bi îradeya Birêz Erdogan bi nêzîkatiya Birêz Bahçelî ya ku dîwaran hildiweşîne derketê holê. Hazila ew dîwarê ku hilweşandine min jî bidîta. Hema bila dîwar hilweşandine hema em binîda bimana. Qet nexem bû. Ama tu dîwareke li neweşandine tam berova jî
diyareki wisa mezin tecrüti avakirine derdora milleti Kurd. Yani kad diyareki jehne başlayan. Tuncer Bakıran bukha şu nisebini dit 25 tır tije xwarin ji bo bebek û zarokan me nikaribu em derbasî Kobanî kirin yani naberê de 2 kilometre tune yani. Qet diyareki jî me nedîtî hilweşiye ji bo yek kevanna yek tu diyareki hilneweşiye Tuncer Bakıran dibin diyar hilweşandine. Öcalan serbest nehatiye berdan. Demirtaş serbest nehatiye berdan. 10-20 insan emed hepsê dan ji ber doza Kurdî nehatine berdan. Enizan kîjan diyar şikiyaye? Kîjan diyar şikiyaye? Ez were bêjim. Diyarê Rojavayê Kurdistanê şikan dewleta Tirkiye. Wekî din kîjan çi şikand? Dewleta Tirkiye gorê me şikandin. Hem li Bakurê Kurdistanê hem jî li Rojavayê Kurdistanê. Gora şehîdan hebû li Vartoyê ew li jorê gundê Leylêgê. Dewleta Tirkiye bi balafiran çû wê derê goristanekî mezin bû û camiyekî ji kilekî hebû. Bi bombeya lê xist hemî goristan ser û bin kir. Tu tiştekî nehîşt li wê derê. Tiştek ku dewleta Tirkiye hilweşandiye em zanin çi ye. Ji ber vê yekê dibêje ev muxatabî bi îradeya Birêz Erdogan û nêzîkatiya Birêz Baxçerî ya ku dîwaran hilweşandiye derketiye holê. Tuncer Bakırhan gotinên Baxçerî yên ku dibêje heta ku Anadolya bikêje huzûrê, heta ku Öcalan serbest were berdan, heta ku Serhedîn Demirtaş vegere hêlîna xwe, heta ku ew her du Ehmed vegerin ser karê xwe, ev daxwaza me wê bidome. Ev biryara me zelal e. Dibe ev gotinên Dewlet Baxçerî gotinên xwedîgiringiyeke dîrokî ne. Serokê Partiya Damezrêner ên Netewperestiya Tirkiye MHP cara yekem bi vê wêrekî perspektîvekî datîne holê, qîmeta vê yekê bi gotina nayê pêna sêkirin. Qîmeta vê yekê zirnik tune ye. Tune ye. Çünkü di pratîkê de tiştekî tune ye. Me Rêzdar Tuncer Bakırhan me rêxistina xwe ya 5 salan tune kir. Me hemî mevziyê xwe yê şer ku 5 sal ava kiribû me berda. Di berdê lawî de Dewlet Baxçerî çi kiriye mesela? Mesela çi kiriye ku dibe bi gotinan em nikarin bînin ziman. Wisa mezin û wisa bi qîmet e em nikarin bi gotinan bînin ziman. Tenê gotiye. Tenê gotiye. Ama aynı Baxçelî sibê derd keve ji te re dibêje Selhedîn Demirtaş bi were darvekirin terorîstekî ye. Aynı Baxçelî dikare bêje. Çünkü aynı Baxçelî hefta borî got Rojavayê Kurdistanê em ê ser û bin bikin. YPG terörist e. Ji ber vê yani pesnê gotinên dijminê xwe nedin ji kerema xwe re. Yani Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli ji Kurdan hez nakin. Hez nakin yani. Mêrkana vekirî dibêjin. İcap nake yani hûn van insana weke hezkiriyê Kurdan nîşan bidin. Ne wisa ye? Em zanin hez nakin. Tiştekî din em bipirsin. Yani Tayyip Erdoğan û Devlet Bahçeli mecburin Kurdan hez bikin? Na. Ne mecburin. Baş e. Mecburin hizmeta Kurdan bikin? Erê. Mecburin. Çima? Çünkü ew her du jî maaşê xwe ji me digirin. Çünkü em hemalatîn Tirkiye ne. Dewleta Tirkiye, dewleta me ye. Yani ez behsa aliyê fîzîkî dikim yani normal yani. Çünkü zarokê me ji vî dewletê re eskerî dikin, em baja xwe didin, ev dewlet Tayyip Erdoğan Devlet Bahçeli mecbur e hizmeta me bike. Mecbur e yani. Ama ne mecbur e ji me hez bike? Em ne mecburun ji wan hez bikin. Em ne mecburun pesnê wan bidin. Ama ew mecburun ji me re hizmetê bikin. Ev devleta bavê Tayyip Erdoğan û Devlet Bahçelî ne. Em mecburin bi hev re biryaran bidin. Her biryara ku li Tirkiye tê pêkanîn divê qirara me tê de hebe. Qirara me heye tê de? Na. Wê demê li dijî me biryaran digirin. Wê demê dijî qanûnê ye, dijî mirovahiyê ye. Normal?
devlet ama hemiyane. Vaki komilek em hemi be hevrat ve bir yaran bigrin, karara bigrin. Çıma em vaki milleti Kurd, vaki ferdi milleti Kurd em mecburun kararı Tayyip Erdoğan u Devlet Bahçeli bininci. Çıma yani. Çı mecburiyet ama ya. Kif majmura ne bilen ne ya? Devleta Türkan'ın ne ki? Ki gotiye ya Türkan'ı? Türk dikarin bi cehennemin derkevin mesela. İnsanê ku ji Kurda hez nakin ya jî insanê ku dixwazin wekeviya Türk û Kurdan tune ye dikarin Tirkiye bi terkînin. Madem kêfa wan nayê. Ama li gorî usulê dibe ev dewlet wekhev xizmetê bike. Wekê netew ji Kurdan û Tirkara û ji milletê din re. Mecbûrî yani. Zarokê me dibe Kurdî biçin perwerdeyî. Ya me re dibe eyb nebîne ha. Ka gotinê Tuncer Bakırhan ê basa perwerdeyê dike ez merak dikim. Ya rastî min nivîs nexwendiye. Me tenê bîhîst yani. Ji bo ye zana hatim min got ez bu ara ji xwe re sürprîzê vekim. Yani Bakırhan helbesta Baxçeli yel ser pêvajoyê dibe rê vekiriye. Qonaxa piştî vê divê bi hukuk û demokrasiyê bêhûnandin. Birêz Baxçelî dibe ew qeşayên heyî helandine, dîwara hilweşandine. Niha dema wê yekî ku ev rê ji bo hemû Tirkiye bi hukuk, edalet, dadperwerî û demokrasiyê bê raxistin. Rêzdar Tuncer Bakırhan jî ewisa pesnê Devlet Bahçelî dide dibe ez destê xwe nekî piştî xim belkî hinekî gavan bavêje. Birêz Baxçelî dibe qeşayên herî yani ew cemet girtiye ya bûz girtiye. Ew helandine dibe. Dîwar hilweşandine. Besinde destê xwe piştewî dide ama gêr nayê Tuncer Bakırhan camê re pesnê wî dide ji bo biçe ama gêr nayê. Heta dibêje heta ku erdnîgariya me, coğrafya me bigêje aştiyê îradeya sandoqan tên naskirin, girtiyên siyasî azad dibin û gel digihêje buharê gotina me jî zelal e. Ha, ew jî bersiv dide Devlet Bahçelî. Aha, temam dibe heta ku ev erdnîgariya me bigêje aştiyê, heta ku îradeya sandoqan were naskirin, yani ev insanê hilbijartî vegere ser karê xwe, heta ku girtiyên siyasî azad bibin, heta ku milletê me bigêje buharê gotina me jî zelal e. Bakırhan destîşa kir, beyan kir yani pêkanîna vê perspektîvê êdî berpirsyariya desthilatê ye. Rast e. Ka em binêrin mesela otonomiyê çi dibêje. Tuncer Bakırhan ev gotinên di derbarê perçekirina Tirkiyeyê bi zimanekî zelal red kir. Dibe armanca wan mezinkirina demokrasiyê ye, ne perçekirina Tirkiyeyê. Tamam, ya Dem Partî wisa ye rast e. Rast e, kes naxwaze Tirkiye perçe bike, lê hemî milletê Kurd dixwaze dewleta Tirkiye yani dagirkeriya Tirk ji Bakurê Kurdistanê derkeve. Eveya nayê mana perçekirina Tirkiye. Türkiye li ser Kurdistanê ava nebiye. Coğrafyayekî sexte ye. Yani ew sînorên sexte ne. Ya çi dibe bila bibe yani em dagirkeriya Tirk li Kurdistanê naxwazin. Ya devletekî hevpar, şirîk, em ya em şirîkê hevin ya jî dibe Tirk ji Kurdistanê derkevin yani. Me negotiye em Tirkiye perçe dikin. Na. Aslında. Perçekirina Tirkiye dibe em red dikin. Rast e. Daxwaza rêveberiya Xurt ya xwecihî ne tenê ji bo Kurdan ji bo hemû Tirkiye pêwîst e. Rast e. Daxwaza rêveberiya Xurt ya xwecihî yani yerel yönetim güçlendirilmesi ji bo Kurdan ji bo Tirkiye jî lazim e. Ji bo Tirkiye lazim e ne lazim e ew me eleqedar nake. Ama ji bo Kurdan şert e tabii ki. Nîqaşa me ya li ser herêma Kurdî ya otonom tune ye. Yani di nava wan da nîqaş tune ye rast e. Behsa daxwazê nake binêrin. Rêzdar Tuncer Bakırhan nabêje daxwaza me Kurdan heye yan tune ye. Nabêje di nava Kurdan da ev daxwaz. Dibe anha nîqaşekî me li ser vê mijarê tune ye.
em otonomi ji Türkiye bixwazin ya nexwazin nîqaş nekirin. Daxwaza me demokrasiya xurt ya xwe cihî welatîbûna wekhev jiyana hevbeş adnava welatekî hevpar da ye. Navra da problem min heftê û heft cara gotiye carekê din bibêjim. Welatîbûna wekhev problem e. Weke takekes yani ez û kesekî Afyonî û Kırşehîrî em li hember qanunan îro jî em wekhevin, do jî em wekhev bûn, heftê sal berî jî em wekhev bûn. Firqî naxin navbera me. Ez jî dikarim bibim walî li Tirkî, ew jî dikare bibe. Baş e em wekhevin li hember qanûnê. Daxwaza me vikû vala ye. Çima em tiştek wisa dixwaze em nizanim. Aniha ji xwe em wekhevin. Jiyana hevbeş adına ve welatekî de. Jiyana me jî hevbeş e. Problem tune dû derê de. Demokrasiyekî xurt ya xwe cihî, demokrasiyekî xurt ya xwe cihî heye. Demokrasî jî heye. Aniha hilbijartin heye. Tu kî bixwazî tê hilbijartin. Qet problem tune. Li Tirkiye tiştek ku em dixwazin ne ev. Ne demokrasiya xurt ya xwe cihî em dixwazin. Çünkü heye ji xwe. Tiştekî heye em çawa bixwazin. Mesela insanê ku di hepsê dane ne ji ber ku dijî demokrasiyê derketine. Ji ber kurdbûna xwe di hepsê dane. Niha li Tirkiye em şaş meselê datînin holê. Li Tirkiye tiştek ku tune kurdbûn e. Em kurdbûna xwe dixwazin. Hebûna Kurdan bikeve bin garantiyê mesela. Bikeve destûra bingehên ya Tirkiye. Em vêya dixwazin. Dewleta Tirkiye ev kir ev nekir em dixwazin cuda bin ji Tirkiye. Vaya heqê me ye. Rêzdar Tuncer Bakirhan wextê ku dibêje daxwaza me demokrasiya xurt ya xwe cihî ye, welatîbûna wekhev e, jiyana hevbeş e, vaya ez dibêjim heye. Îjab nake em bixwazin. Tiştek ku em dixwazin hebûna milletê Kurd bikeve bin garantiyê. Perwerdeyiya Kurdî di destûra bingehîn de were garantî kirin. İdareya siyasî hakimiyeta coğrafî bikeve destê Kurda. Em vêya dixwazin. Rêzdar Tuncer Bakirhan ev yek neaniye ziman. Hêvî dikim dekê me biçî û rojekê bibe mîvan em vatişana jê dipirsin. Tiştê hey çima dixwaze. Türkiye welatê me ye jî rast e. Em nadin tu kesekî, na îjab nake em bidin Yunan'a. Wextê Yunan'a hatiye li Tirkiye xistiye, em hema pêşî her kesî biçin şer. Qet ne mesele ye. Biçin. Ez naçim ji ber ku ez antimilitarîstim dijî şerim. Yek jî em naxwazin biratiya Yunan'a sibê êrişê me kir hevalno neçin şer çünkü di navbera Tirk û Yunan'a da em naxwazin dijminî çê bibe. Yani divê em xwe ji şer dûr bigirin. Çünkü dijminahî divê çênebe. Ji bo ku dijminahî çênebe divê hûn neçin şer. Tu carî. Rast e. Yani ji bo İzmirê em çi mi herin xwe bide kuştin? Bila bikive destî Yunan'a ama çi fikir dike? Ha destê Tirkan da biye, destî Yunan'a da biye. Nêzîkatiyekê me ya wekî li keleka Tirk Kurd jî lê zêde bikin tune ye. Bakirhan di derbarê nîqaşên welatîbûnê de jî axivî yani vatandaşlık. Di pênaseya welatîbûna destûrî de yani di anayasayê de destûra bingehîn ya Tirkiye'de welatîbûn çawa were pênasê kirin vatandaşlık. Divê nêzîkatiyekî me yani tavrekî me ku em li keleka Tirk Kurd jî lê zêde bikin tune ye. Yani tavrê we şaş e birêz Tuncer Bakirhan. Li keleka Tirkî nizanim di destûra bingehîn de bila navê Tirk jî tune be, navê Kurd jî tune be. Qet ne mesele. Ama navê Tirk hebû, navê Kurd jî divê hebe. Muhaqqaq divê hebe. Yani em dixwazin, em milletê Kurd dixwazin. Sibê du sibê milletê Kurd rabe ser xwe bibêje em di destûra bingehîn de em hebûna Kurdan dixwazin. Ez nizanim êdî Rêzdar Tuncer Bakirhan çawa te bigere. Wê çê be jî?
Binerin inisiyatifi böyle dest bikirin. Milletê me Bakurê Kurdistanê meş û mîtingekî pir mezin çêbike. Em di destûra bingehîn a Tirkiyeyê hebûna xwe dixwazin. Mesela 10 milyon Kurdên Bakur rabe ser piya. Dewleta Tirk mecbûr e erê bike. Wê demê pêş ta tişta nebêjin. Bêjin evaya maye ser daxwaza milletê me, maye ser hilbijartinê yan ji referandûmekî em çê bikin em ji milletê xwe Kurd bixwazin. Li keleka Tirkî hûn pênasiya Kurd dixwazin naxwazin. Werpirsî ji milletê Kurd na. Bipirsin. Pênasiya welatîbûnê ya ku ji aliyê etnîkî ve bê alî be aidiyeta her kesiya ji bo vî welatê xurt dike dixwazin. Rast e yani vaya rast e mesela. Pênasiya welatîbûnê vatandaşlık tanımı tamam ji aliyê etnîkî ve bê alî be baştir e. Yani tune be Tirk jî tune be, Tirkî jî tune be, Kurd jî tune be. Li ser mijara zimanê Kurdî jî Tuncer Bakirhan peyamên zelal dan diyar kir ku Tirkî zimanê hevpar û fermî yê Tirkiyê ye. Anha wisa ye. Tamam. Tirkî zimanê hevpar ê fermî yê Tirkiyê. Tamam rast e. Em Tirkî weke zimanê xwe dibînin. Tirkî tu weke zimanê xwe dikarî bibînî ama Tirkî ne zimanê me ye. Tirkî zimanê Tirkan e. Daxwaza perwerdeye bi zimanê dayîkê ne nijadperestî ye. Rast e. Kurdî, Lazî, Çerkezî dewlemendiya vî welatî ne rast e. Ne gefin rast e. Vaya tu dikarî ji Tirkara bibêjî tamam çiqas dikarî bêje ji Tirkara. Lê em Tirkî wekî zimanê xwe bibînin tê wê maneyê ku em Kurdî perwerdeya wî dixwazin naxwazin nizanim ez tiştekî nebêjim. Yani ez bawer nakim Tuncer Bakirhan bi niyetekî negatîv van tiştan bibêje. Lê daxwaza perwerdeya bi zimanê dayîkê ne nijadperestî ye. Tamam ama divê em vê yekê empoze bikin. Em weke şert dayîn ser dewleta Tirkiye. Rekeftina di navbera Qesedê yani zelalî tune ye. Yani em perwerdeya Kurdî dixwazin veya nebe nabe heta me ya sor e tiştekî wisa negotiye. Mesela hebûna Kurdan di destûra bingehîn de hebûna perwerdeya Kurdî mesela zimanê Kurdî bibe zimanê fermî wana nebe nabe yani. Em ji bo çi hene yani. Çima heme yani. Ez carekî hatime dünya weke qew wekî milletê Kurd ez nikarim ki hebûna xwe bikim qurbanê çend zîvidiyên Anadoliyê. Nikarim ki. Ji me re çi ya? Ev însanê Anadoliyê Tirkin, Romin, Lazin, Çerkezin min eleqedar nake. Yani ji bo xatirê wan ez hebûna xwe nikarim tune bikim. Nakim ya. Hebûna min e Kurd e û Kurdayetiye û Kurdbûne 5000 sal e. Heme jî ez ê hebim. Ez nikarim di destûra bingehîn de tunekirina hebûna xwe bikim qurban. Yani hebûna xwe bikim qurban û ez bêjim tamam weke tune bihesibîne destûra bingehîn de tiştekî wisa tune ye. Veya zulm e veya inkara ya veya weke tarîxekî eserî jî eserekî tarîxî jî zulm e. Nikarî. Tiştekî kevne ye. Nikarî ya. Tuncer Bakirhan ev meseleya rêkeftina di navbera Qesedê û rêveberiya navendiya Sûriyê de jî nirxand got alîgirê Sûriyeyekî yek parçe lê demokratîk in. Yew çima hûn alîgirê Sûriyeyekî yek parçe li ez fehm nakim. Yew ji were çi demokrasiya xelkê yek parçeyê xelkê ez nizanim. Heqetin ê min mêjiyê min sekiniye. Çixwe demekî ye sekiniye anha tam sekiniye. Mêjiyê min nagire. Naxebite yani. İstikrara li Sûriyê wê beşdariya di aştiya navxweya Tirkiye de jî wê tev yani bandorê aştiya navxweya Tirkiye jî bike. İstikrara li Sûriyê çi ye? İstikrara li Sûriyê herkes li gorî wan çeteyan tev bigere. Çete bi xwe biryarê didin, bi xwe qanûna derdikin, herkes li gorî wan tev bigere wê demê ev dibe istikrar li gorî çeteyan. Ême istikrar ew e heqê me di pratikî de were pêkanîn. Li ser nîqaşên çekdanîna PKK jî got biryara çekdanînê stratejîk e banga serarastkirina yasayî kiriye
Di rojava Türkiye'de divê êdî ne çek û tundî demokrasî û hukuk hebin. Divê mijarê de derengmayîn berpirsyariya desthilatê ye. Hevan no. Yani ez dixwazim tujer bakiran rojekî mîvanê min ve em van pirsana jê bikin. Fakat mijarên zehmetin. Ji bo me Kurdan pir hêsan e ama ji bo wan zehmetin. Niha hevan no. Wezîrê derveyê Fransayê dibêje ez îro li Hewlêrê bi Mazlûm Ebdî re li ser peymana di navbera Qesedê û Şamê de nîqaş bikim. Peymana di navbera hikûmeta Qesedê de wê mafê bingehîniyê Kurdan xurt bike. Peymana di navbera hikûmeta Sûriyê û Qesedê de hewldanên me di şerê li dijî Daişê de ji wê xurt bike. Şerê li dijî Daişê ji bo Parîsê tiştekî eveliyet e, yani pêşîneyeke sereke ye. Priorîte em ê hemî piştgiriya pêwîst bidin Sûriyeyan da ku hikûmet karibe karê xwe bidomîne. Fransa li keleka gelê Sûriyeyê derfeta avakirina siberojekê nû ji wan re hatiye dayîn. Erê Jean-Noël Barrot e Wezîrê Karê Derveyê Fransayê îro hatiye plankirin belkî niha civiyan e jî. Civîn wê li Seroketiya Herêma Kurdistanê çêbibe. Ji bo hevdîtinekî fermî ji xwe diçû Hewlêrê. Yani ne tenê ji bo Mazlûm Ebdî, Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî jî pê re dicive, belkî niha civiya ye jî. Mesele ev e hevanla. Yani tew qet nizanim we çi nivîsiye, we çi peyam nivîsiye, çawa diçe, heyat çawa diçe, hûn çawa dibînin van meseleyê me. Ev Serokê Koma AKP Abdullah Güler jî axifiye li ser evê. Li ser vê pêvajoyê û serbestiya Öcalan ka ez ji we re bêjim ka çi dibêje? Me got me bi hev re bixwenda. Rast e tiştekî girîng nabêje. Mafê hêviyê yê Öcalan behsa wî dike lê biryarekî tune ye. Ka em binerin tiştekî dibêje ya nabêje. Vana dibêjin xebatên Birêz Baxçelî yên ji bo xurtkirina eniya navxweyî. Behsa demokrasiyê nakin. Türkiye duwarê alîkariya mirovî de yek ji welatên herî bihêzê cîhanê ye. Temamî vir û derewe deriyê Kobanê heta ku girtî ve tim derewan dike ev însan. Em dixwazin alîkariyê bikin bila serî li Afadê bidin, Qizilayê bidin. Nikarin bi tena serê xwe alîkarî bidin. Ya. Adetê xelkê wisa ye. Yekparçeyî axa Sûriye, Îrak, İranê rasterast bi ewlehiya Tirkiye vegirê daye. Yani wan qirar daye ya. Qirar dane, biryara xwe dane. Dibe hemî welatên dagirkerê Kurdistanê yek parçe bin, tu car perçe nebin. Yani Kurdistan tu car perçe neyava kirin. Ewlehiya me ewlehiya cîranê me ye. Di derbarê perwerdeyî û mafê zimanê dayîkê de jî got, zimanê dayîk e mafekî bingehîn e, lê zimanê fermiyê dewletê yek e. Zimanê fermî ê di kodên bingehîn ê welat de li dervey nîqaşa ye. Em tu car nîqaş nakin. Zimanê fermî wê daîma sirf Tirkî be. Mesela me ya esil dibe hebûna çek û tundiyê ye. Divê pêşî ev tundî bi dawî bibe. Mesela mêrik qet nîqaş nake ya. Mêrik nîqaş nake. Serokê Koma AKP'ye li meclîsê bersiv daye pirsê maşallah dekak hevalê me rojnameger li Amedê dibêje ev nîqaş nakin van tiştana.
berê dibe terör û çek dibe were danî. Wekî din tiştek tune. Ez pir dixwazim ku serî de Rêzdar Tuncer Bakirhan hemî siyasetmedarê me Tirkiye bi temamî Kurdî biaxivin. Axaftina xwe, her tiştê xwe, maqalê xwe di televîzyonan de axaftinê xwe bi Kurdî bikin, bila tercüman ji were wergerînin. Jiyana me bi temamî be Kurdî û dewleta Tirkiye jî ji bo wergera van însanên zimanê van însanên me saziyên taybetê tercümaniyê veke. Ez pir dixwazim vê yekê. Mesela ana hezar rojnameger, hezar YouTuber êmîna min weşana Kurdî çêkirana, dewleta Tirkiye ji bo dawel me vebike, dibe saziyekî wanê taybet ya wergerê hebe ne wisa? Ya. Wê demê dewlet otomatîkmen dibû xwedîsaziyên taybetên Kurdî. Werger çawa çêdibin? Li zanîngehan çêdibin. Dewleta Tirkiye mecbûr bû li zanîngehê xwe fakülteyên tercümaniyê vebike. Merov zimana çawa dikarî wergerîne? Gramera Kurdî, axaftina Kurdî, ji bo rast were femkirin. Mesela ez vê de dibêjim dijminê milletê Kurd, neyarê milletê Kurd. Vana hemî nüans wateya wan cuda ye. Tercüman dibe van tiştine fehm bike ji bo dewleta Tirk ji bo karibe li hember me dawa vebike, dibe pêşî van hemî vîdeoyê min wergerine Tirkî. Normal li gorî usulê ne? Hemî siyasetmedarê me jî tev Kurdî biaxivin, dewleta Tirkiye mecbûr e hemî axaftinê wan yek bi yek wergerine Tirkî. Bi hezaran tercüman lazim e, bi hezaran. Anha hep tercüman werin nikarin ma vîdeoyê me wergerin Tirkî. Ama hevalê me rojnameger mala wan ava hizmetê dikin ji dewletê re ji ber ku bi Tirkî weşanê dikin, dewlet jî ji wan re spas dike. Çünkü qet dewletê naxin zorê. Ez jî ji we re spas dikim. Mala we ava, xatirê we silav reis.